Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê di yek û duê Tebaxa bê de wê konferansa xwe li bajarê Silêmaniyê li dar bixe û şaxê hevgirtinê yê Başûrê Kurdistanê ava bike. Bi vê mebestê şandek ji hevgirtinê serdana bajarê Hewlêrê kir û Wezareta Rewşenbîr û Lawan vexwende konferansa xwe. Gelekî kêfxweşiya xwe diyar kirin û piştgiriya me ji xwe dezgehên rewşenbîriyê Başûrê Kurdistanê ev konferans bi xwe bi piştgiriya wan tê lidarxistin û Wezareta Rewşenbîrî jî wê di riya nûnerê xwe re bê konferansa hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê amade bibe. Hêviya me gelekî mezin e û ev tiştê ku niha em dikin hewldan in ber bi derbasbûna qonaxeke nû de ji bo Kurdên Rojava. Di derbarê rewşa çand û rewşenbîriyê li Rojavayê Kurdistanê Ehmed Huseynî ku helbestvanekî Kurdê navdar e, diyar dike ku tiştê herî giring di vê qonaxê de ew e ku çandeke netewiya Kurdî di nav rewşenbîran de cih bigire. Ev ziman bibe zimanê perwerdeyiya mirovê Kurd, mirovê Kurdî ku zarok e, pênc salî ji hemêza dayika xwe tê dizîn û tê binpêkirin û tê talankirin, em ji wê prosesê rizgar bibin, ew ên ku Kurd in bi rastî bi Kurdî perwerde bin, bi Kurdî mezin bibin, bi Kurdî bigirîn, bi Kurdî bimirin, bi Kurdî bijîn, di wê çarçeweyê de yanî tu nikarin bibêjin behsa rewşek ku Gelo têrê dike ya na? Tiştekî ku têra çand û kultûrekê bike tune ye. Asoyên berfireh in, vekirî ne. Çi qeysê em bibêjin hewldan di wê çarçeweyê de çêbibe wê pir baş be. Her di derbarê vê rewşê de nivîskarê Kurd Helîm Yûsif got ku nakokî û dubendiya siyasî li Rojavayê Kurdistanê kelema herî mezin a di qada rewşenbîriya Kurdî de, lê rewşenbîr dikarin vê kelemê derbas bikin. Tiştên îdeolojî, tiştên hizbî yê siyasî tim sînora di navbera civakê de datînin. Cudayiya qada rewşenbîrî ew e ku dikarin van sînorên ku siyaset ji bo civakê datîne her yek xendeqa xwe li kêleka partiya xwe li kêleka rêxistina xwe yê siyasî girtiye. Em karibin van xendeka van sînora hilweşînin di nav Civakê de ji ber ku tiştê hevbeş ê ku me digîne hev di di qada rewşenbîrî de ne siyasî ne ne siyaset e ne partî ne. Ji ber wê jî ew sînorê ku siyasetê di civaka Kurd de daniye hêviya me ew ku em karibin wan sînora derbas bikin, hilweşînin. Di navbera heşt û dehê meha dehan de piştî serhildana Qamişlo di adara 2004 an de li jêr durişma Bila yekîtiya me ji bo yekîtiya hemî hêzên Kurdî be, Çi li derve û çi li hundirê welat bi gava yekemîn be. Kongreya yekemîn ya hevgirtina rewşenbîrên Kurdên Rojava li derve li Swêdê hatibû lidarxistin. Chomsky dibêje rewşenbîr ew kes e ku li hember hêzê ala rastiyê bilind dike. Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê jî baş wê yekê dizanin. Heta ku karibin ala rastiyê bilind bikin, pêwîst e xwe ji alîgirî û nakokiyên siyasî dûr bixin. Rengîn Şero, Rûdaw, Hewlêr.